Bîranîna çapemeniya azad û di bîranîna gelê Kurdistanê de ji ber ku zêdetirî 33 sal in canê xwe feda kir ji bo mezintirîn doza mirovahiyê, em jî sersaxiyê ji rêberê gelê xwe Birêz Abdullah Ocalan re dixwazin. Rêhevalên şoreşger û ji bo hemû gelê me yê welatparêz re em vê peyamê ji we re dişînin. Em wekî şopdarên şervanên şoreşger ên ku bi ruh û pênûsa xwe ya azad ji bo azadiyê têdikoşin û li hember xwe didin, em soz didin ku hûn ê vê têkoşîna şoreşgerî heta ber bi azadiyê ve bi rêz bikin û em dibêjin xwezî rojekê dem vegere û hevdîtin her her bidome û lê çend sal jî derbas bibin dê mirin bimîne nalîn û bîranîn dê bimînin ferheng ku tê de destên xatirxwestinê û veqetînê dubare dibin û xatir û mirina ji bo dozeke dadperwer jiyana her heyî ye.